Razîbûneke mezin va hatin em li ber bide nûra Xwedê Îsa Mesîh. Hazir in em pesna bidin navê pîroz em bilind kin tu car cefê te em bîr nakin. Razîbûneke mezin va hatin em li ber bide nûra Xwedê Îsa Mesîh. Hazir in em pesna bidin tu car cefê te bîr nakin navê pîroz em ê bilind kin. Te emrê xwe da bona me, xûna xwe rêt bay gunê me û bûy qurban pê wî cefê xwe. Roja sisya dîsa rabûy, qiyametî ew qirar bû, azaya pir ew îzbat bû. Te emrê xwe da bona me, xûna xwe rêt boy gunê me û bûy qurban pê wî cefê xwe. Roja sisya dîsa rabûy, qiyametî ew qirar bû, azaya pir pê re îzbat bû. Dema jiyê mê bistrên temam ya dinê ra bêjin ku Îsa ye jîna emrê me. Tu car tu car em bîr nakin ew cefê te li ser xaçê ku te got bavo bibaxşîne. Dema jiyê mê bistrên temam ya dinê ra bêjin ku Îsa ye jîna emrê me. Tu car tu car em bîr nakin ew cefê te li ser xaçê ku te got bavo bibaxşîne. Te emrê xwe da bona me, xûna xwe rêt boy gunê me û bûy qurban pê wî cefê xwe. Roja sisya dîsa rabûy, qiyametî ew qirar bû, azaya pir ew îzbat bû. Te emrê xwe da bona me, xûna xwe rêt boy gunê me û bûy qurban pê wî cefê xwe. Roja sisya dîsa rabûy, qiyametî ew qirar bû, azaya pir ew îzbat bû. Azaya pir ew îzbat bû. Şikir Xudan re xwişk û bira Etlaya Xudan tevî me heviya be. Bira navê Xudan Îsa bimbarek û pîroz be. Em zaf Xudanê xwe Îsa Mesîh razî ne bona rema wî. Wekî îro em wî nas dikin, ewa rema wî ye, wekî îro em pey rastiyê diçin, wekî me rastî nas kiriye. Ew rastiya ku nava Îsa de ye, Îsa got ez im rê û rastî jiyîn. Rastîk tenê heye, ew nava Îsa de ye. Rastîk tenê heye, ew xebera Xwedê ye, wekî îro me bar kiriye, me qebûl kiriye. Ew xebera mizgîniyê, xebera çavronkayê, wekî em îro pê vê xeberê nivîsare xebera Xwedê Korintiya serê yek Korintiya serê 15 de Rêz ewla nivîse ew biharî û ew mizgînî, bihariya xwe mizgînî aniye û pê wê mizgîniyê jî hûn xilas dibin. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek pîroz be. Wekî em me bar kiriye û nava wê mizgîniyê de xebera Xwedê divê wekî em bimînin. Şikir be navê Îsa re. Îsa ez dixwazim ji mizgîniya Yûhena Serê 18 rêza 12 bixwînim aha dibêje, Xudan Îsa aha dibêje. Îsa dîsa tevî wan xeber da û got, Ez im ronayiya dinyayê. Ew ê ku pey min bê ti car tehdiyê de nagere, lê wê ronayiya wî ye jiyînê hebe. Şikir be navê Îsa re. Îsa got, Kê pey min bê, ew ti car tehdiyê de namîne, lê wê ronayiya Wî ya jiyînê hebe. Ronaya wî ya jiyînê hebe Îsa got kê pey min bê. Çimkî Xudan got ez im ronaya dinyayê. Lê çima got ez im ronaya dinyayê? Îsa hate dinê çawa ronayî? Divê ew cimata ku tehdiyê de bû ronayî dîte. Çimkî Îsa xwe xwe ew ronayî bû. Divê welatê Zabûwonê Nefteliyê ew cimata ku tehdiyê de rûniştî bû ronayî ser wan vebû. Wana ronayî dî, çimkî ronayî hate cem wan. Îro xebera Xwedê divê dinya nava tehdiyê de ye. Dinya nava xirabiyê de ye. Dinya nava gunê xwe de mirî ye. Lê Îsa got ez im ronayiya dinyayê. Kê pey min bê wê ronaya û ya jiyînê hebe. Şikir be navê Îsa re. Ew Xwedanê me hêja ye wekî em wî bihebînin, ew hêja ye wekî em pey wî herin, ew hêja ye wekî em ber wî ta bin. Ew hêja ye. Çimkî ew afrandarê erd û ezmên e. Çimkî em îro pê wî hene, maşê xwe davêjin, dijîn, bîna ber me ye. Şikir be navê Îsa re. Heke em îro pê wî dijîn îro, jiyîna me Îsa ye. Şikir be navê Xudan re. Xebera Zebûra 27 de xebera Xuda aha dibêje, wekî em huriyê Xudan bigerin. Xwedan dibêje rê min bigerin. Em îro rê Xwedan bigerin. Rê Îsa Xwedan bigerin. Çimkî ew ji me dûr nîne. Xwedan divê min bigerin wekî bijî. Pey min werê wekî ronaya te ya jiyînê hebe. Îro em bar dikin van xeberan. Îro hîmê bihariya me. Xwişbirano xebera Xwedê ye, xebera mizgîniyê ye wekî me bîstiye. Şik bira bimbarek be navê Xwedanê me Îsa Mesîh. Wekî gazî me kiriye, wekî re me re kiriye, wekî îro em ronayî kirine. Wekî em îro zarê ronayiyê ne. Û em nava ronayê de gavê xwe davêjin. Eva rema wî ye. Dixwazin wî merivî wekî wê ronayê de dijî, wê ronayê de meşê xwe davêje, wê ronayê de diçe pey xwe danîsa. Dixwazin wî merivî yê ku ew ê ronayê hez dike. Yê ku rastiyê hez dike. Yê ku pey rastiyê ye, pey Îsa diçe. Îsa got, Ez im ronahiya dinyayê. Xweş birano, hemû gudarno, em gerî bar bikin van xebera, wekî ev xeber xeberê rastiyê ne. Îro em gotî tenê xeberê bigirin. Ew xezeba tê ser dinê nivîsar e, xezebê bê ser dinê. Lê îro çi dikare meriva xilas ke xebera Xwedê? Kê xwe vê xeberê bigire, xwe xeberê bar bike, kê gazî Xwedan ke, kê nêzîkî Xwedan be. Kê bar bike, Xwedê wan xilas ke. Biharî ew e wekî em ew ê xeberê xwe kin. Nivîsar e eyantiyê de wekî tu xeberê min xwe kî ez jî ji te xwe kim ji wan hemû cêribandinan. Eva rastî ye. Wekî em ev ê xeberê xwe kin. Wekî bi maqûltî, bi pîrozî, bi merîfetî em bijîn ser vê dinê nava Îsa de. Pinsiya Îsa de. Pinsiya Xudan Xwedê de. Bira navî bimbarek û pîroz be. Îbranî serê 11 de wekî em dixwînin xeberê wira nivîsar e bona baweriyê. Bona wan hemû bawermenda ben wan merivên Xwedê yê ku bi baweriyê alt kirin. Yê bi baweriyê dinya bindest kirin. Yê bi baweriyê ser ketin. Wana nefsa xwe înkar kir. Bona bona Xwedê, bona rastiyê. Wana bawer kir, çimkî bê barî merî nikare Xwedê xweş bê. Yê ku bar dike, yê ku nêzîkî Xwedê dibe, divê gotiye ew bar bike wekî Xwedê heye û kî gazî Xwedê dike, Xwedê wan xelat ke. Wekî em îro gazî Xwedê kin, Xwedê me xelat ke. Wekî em îro gazî wî kin, ew ê me xilas ke, ew ê me xayî ke û bigihîne padşatiya xwe ya esmanan. Em bar dikin wekî padşatiya Îsa padşatiyeke nehejiyayî ye. Ya padşatiya Xudan Îsa padşatiya heta hetayê ye. Şikir be navê Xudan Îsa re. Wekî Îsa got, Ez im ronayiya dinyayê. Ew ê ku pey min bê wê tu car tehdiyê de nemîne. Negere. Lê ronayiya wî ya jiyînê hebe. Ew ê ku pey min tê. Were em îro pey Xudan Îsa herin. Miqatî wê bihariya xwe bin. Bihariya ser mizgîniyê, bihariya ser xebera Xwedan. Ew xebera Xwedan berê berê de bû. Ew xeber berê cem Xwedê bû. Ew xeber bi xûn û goşt nava me de konê xwe danî. Ew xeber xwişbiran û Îsa xaxa bû. Ew xeber çaxê nivîsara wekî dinya gişkber bû. Ew xeber ew rê Xwedê ser wan ava re digeriya. Xwedê got. Xwedê xeber got. Her gotineke Xwedê miyaser dibû dihate kirinê. Ew bi hukum bû wekî dihate kirinê. Ew xeber bû wekî îro nava me de ye. Wekî îro tevî me ye. Bi qewata rehê pîroz nava me de şixul dike. Şixulê rihanî dike. Ew wî şixulî dike wekî em robiro bibine mîna Îsa, bibin ronayî. Ew xeber e îro nava me de bi qewata rihê pîroz wekî me ro bi ro nêzîkî Îsa dike. Wekî em bibine mîna Xudanê xwe Îsa Mesîh. Çawa ew bû, Isa jî em bin. Xeber Isa dibêje, Nema, nema Yuhena de dibêje kê gumana wî ser vê yekî heye, ew xwe xwey dike Isa Çawa ku Îsa bû. Ew dijî Îsa çawa, dijî Îsa çawa ku Xwedan Îsa bû. Wekî gumana me heye, weksan em gotî Îsa bijîn. Wekî em xwe yê vê gumanê ne, wekîsan em gotî gavê xwe Îsa bavêjin çawa ku Xwedan xweş tê. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Îsa re, wekî em evî Xwedanê xwe nas dikin. Wekî ew em ronayî kirin, çavê rêhê me vekir. Wekî em wedekî tariyê de bûn, ewî em derxistine ronayiyê û em niha zarê di ronayiyê ne. Wekî ewî tirs da ser me de hildanê. Tirsa çi bû? Tirsa mirinê. Çimkî ewî em ji guna şûştin. Pêxûna pîroz. Şikir be navê Îsa re. Wekî ewî em. Derxistine ronayiyê. Cimeta Xwedê ye hezkirî. Xwedê me hez dike. Xwedê hemû me re we hez dike. Divê sebra Xwedê bi Xwedê bi sebir bi dûmka dilê sebir bike. Çima? Çimkî Xwedê indabûna nepaka jî naxwaze. Xwedê indabûna tu kesî naxwaze, lê Xwedê dixwaze wekî hemû jî tobe kin, baweriya xwe mizgîniyê bînin, be hîsa bên, têkevine ronahiyê nava wê ronê de bijîn. Şikir be navê Îsa re. Ewa hezkirin bû. Wekî hate nava me. Wekî ewî em hez kirin. Wekî ewî caniya xwe da bona me. Wekî em bijîn. Wekî em tevî wî bin heta hetayê. Çimkî îro em çi ku divînin, bende îro însan çi ku divîne, dîtina çava ew giş wedelû ye. Barî ev e wekî em tiştê ku navînin em bawer dikin. Tiştê ku nayêne xanê xuya nabe lê em bawer dikin. Ev e biharî. Biharî dîtina çavan nîne. Biharî ew e wekî em navînin lê bihar dikin. Nayêne xanê lê em bihar dikin. Em bihar dikin wekî ev dinya erd û ezman pê xebera Xwedê tê xweykirinê. Xwedê xwey dike. Re navê wî pîroz be. Çimkî Xwedê me herî qewat e, herî kare û zor e. Hekî ti qewat nagihîje ya Xwedê. Ti zanebûn û serwextî nagihîje ya Xwedê. Şikir be navê wî re. Bira navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Hekî Îsa em derxistine ronayî. Hekî gazî me kiriye. Îro jî gazî hemiya dike. Îro jî Wext heye meriv tobe ke. Wext heye meriv vegere ber bi Xwedê. Gazî Xwedan ke. Divê kê gazî navê Xwedan ke wê xilas be. Werin em bi dil û can gazî Xwedan kin. Hemû wextayî, hemû wedeyî em gazî navê Xwedan kin. Xwedan hezkirinê. Şikir be navê wî re. Ewî em derxistine ronayî. Îsa got, Ez im ronayiya dinyayê. Xazil wî merivî yê ku van xebera bar dike. Ev xeber ne çetin e, ne giran e, ne zehmet e, lê rehet û sivik e. Divê ez im ronayiya dinyayê. Kê wê bar bike? Kê qebûl ke? Kê be Îsa here? Ku ez im ronaya dinyayê, ew ê ku pey min bê. Xudan dixwaze em pey wî herin. Xudan dixwaze em gazî wî kin. Xudan dixwaze em nêzîkî wî bin. Bila navê wî bimbarek û pîroz be. Şikir be navê Xudanê me Îsa Mesîh re. Em zaf Xudanê xwe razî ne. Bûna evan xebera, bira Xudan bi qewata rihê pîroz, evan xeberê xwe têke dilê me hemiya dilê her merivekî. Wekî ev xeber şîn be û ber bide. Dilê me her yekî de xweşbiran e. Em zaf Xudanê xwe Îsa Mesîh razî ne. Bira daha dirozgê xwe dan ser me hemiya bibare. Dawêd rihanî yê ezmanî bi destê Îsa Mesîh Xwedan dawa me kiriye jî sar e û ser me de ewan daha dirozgê rihanî dibarîne. Hikî em bihar dikin. Şikir be navê Xwedan re. Em halê xwe nenêrin lê em Xwedan Îsa binêrin. Em binêrin Îsa. Ey Xudan, em dixwazim pey te bê. Ez dixwazim, Xudan, pey te bê. Ez dixwazim ronaya te de bijîm, Xudan, tu alî min bike. Xudan hazir e. Wekî em tenê, tenê bi dil, bi temamiya dilê xwe, bi temamiya rihê xwe em gazî kin. Divê Xudan Xwedê xwe hez bike, bi temamiya dilê xwe, rihê xwe, qewata xwe, nefsa xwe hez bike. Xudan divê yê min hez dike, Nebûra, Zebûra 94, çar, 91, 14 de divê min hez dike ez ê wî xilas kim. Tenê em bi tewna dilê xwe lê hez bikin. Gazî kinê. Pey wî herin. Divê ez ronayî me. Kê pey min bê? Kê pey here? Şikir be navê Îsa re. Xudan dixwaze em pey wî herin. Weke em nava ewê ronaya wî de bijîn, gavê xwe bavêjin. Şikir be navê Îsa re. Em dua bikin. Şikiriyê bidine Xwedê xwe, wekî Xudanekî Îsa ye Xwedê me. Wekî ewî gazî me kiriye, wekî em îro bijîn nava ronayiyê de. Dinya te'liyê de ye, lê divê tu dikarî ronayê de bijî. Qewata wî ye nava me de. Qewata rêyê wî ye. Divê we bihar kir, ev xeber çawa xeberê Xwedê û nava we bawermenda de şixulê xwe dike. Dike, dike, nivîsar e Nema Tesalonîkiya yek Tesalonîkî di du 13 de dibêje we bihar kir ev xeber û ev xeber dilê we de şixulê xwe dike. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be. Bi qewata Rihê Pîroz ev xeber dilê me her yekî de şixulê xwe dike. Şikir be navê Îsa re. Bila navê Xwedan Îsa bimbarek û pîroz be, duayê Xwedan tevî me hemiya be. Em dua bikin, şikirî û pesnê Xwedan bidin, reca Xwedan bikin. Wekî Xwedan me her yekî nava xwe de xweyî ke. Wekî em pey wî herin, nava ewê ronayê de em bijîn. Ew ronaya Xwedan ser me her yekî, ser her zareke wî bişxule. Şikir be navê Îsa re. Amîn. Şikir te re Xwedanê erd û ezmên, Xayê me yî şîrin Îsa Mesîh. Em te dihebînin, Xwedan, tu yî Xwedê me. Em serê xwe ber te datinin. Em hewara xwe te tînin, em gazî te dikin. Xwedanê min î şîrin, ez hîvî û reca te dikim. Wekî tu dawê te ser civînê be, wekî tu civîna xwe xwayî kî, her xwişk û birakî. Xwedan tu xwayî kî. Xwedan wekî tu bin perrê xwe de xwayî kî. Xwedan wekî her xwişk û birak, her zarokeke te Xwedan bi dil û rihê xwe gazî te ke û pey te bê. Xwedan, evî zemanî niha de Xwedanî min î şîrin, em gumana xwe bidine ser te, hewara xwe te bînin. Wekî tenê tu dikarî me xilas kî Xwedan, wekî tenê tu dikarî alî me bikî Xwedan, wekî tu qewat û zorî Xwedan, alî me bikî Xwedan. Me gumana xwe daye ser te çimkî şikir be navê te re Xwedanê min î şîrin dawê te ser cimetê be ser zaroka be Xwedanê min î şîrin ser civînê be wekî te wê civînê xayî kî Xwedan pîroz kî temiz kî hazir kî bi qewata rihê pîroz Xwedan civîn jî xwe hazir ke û hîviya te bin Xwedan. Çimkî te soz de pê me bivî cem xwe, kî derê tu bî em jî wira bin Xudan. Çimkî em pey te tên, çimkî em bawer dikin, çimkî me gumana xwe daye ser te, Xudan Îsa şikir be navê te re. Em zav razî ne bona rema te, bona wê hezkirin û şîrîna te, Xudanê min î şîrin. Tu hewara her xwişk û birakî werê Xwedanê min î şîrin, kê telî tengiya dane, kê cefa dane, Xwedanê min î şîrin. Kî hewara xwe teh tîne gazî te dike, Xwedanê min î şîrin. Rebê min, ku xemê xwe ber te vala dikin, ku derdê xwe te re dibêjin, dilê xwe ber te vala dikin, Xwedan. Wekî tu hewara her yekî herî Rebê şîrin û alî her yekî bikî Xwedanê min î şîrin. Em bar dikin, em ev dayê xwe ber bi te rast dikin Xwedanê min î şîrin. Çimkî çavê te temamiya dinyayê divîne Xwedan. Tiştekî, cîkî xewle, cîkî tarî derê çavê te tune Xwedan. Şikir be navê te re Rebê min. Em zaf razî ne ji te. Qedir, hirmet û rûmet, şikirî navê te re Xwedanê me yî şîrin, tu hêjayî, hêjayî em pesnê te bidin, tu hêjayî, Xwedan em ber te tabin, tu hêjayî em serê xwe ber te danin, Xwedan, tu hêjayî pesindayînê, hêjayî bistînî hirmet û rûmetê, şikir be te re Rebê şîrin, tu yî ronaya me, şikir te re, em zaf razî ne ji te Xwedan. Hirmet rûmet te re Bav û ku Rihê Pîroz re. Haleluya. Amîn. Cimata Xwedê em teve bistirên strana 63 Wekilandina wê divê barê te sivik riya te jî şîrin. Xayê me Îsa, Xwedê me Îsa. Eva eva xeberê Xwedayê me Îsa ne gava got, Barê min sivik e, pey min werin û riya wî jî şîrin e. Em tevî hev du bistirên. Riyade sîsîre Xayê min İsa Xudê min İsa Barê desim Riyade sîsîre Xayê min İsa Xudê min İsa Barê desim Riyade sîsîre Xudê min İsa Xudê min İsa Rih pîroz muberk ber dil yemesi ber hemeni şkesti dati. Rih pîroz muberk ber dil yemesi ber hemeni şkesti dati. Pişmanım İsa Tıkan yaremi Azakredine Pişmanım İsa Tıkan yaremi Tırına yarast Azakredine Azakre merma Kohemu khemet Rehem heldedi Muberki İsa Azakre merma Çevirhim ve. Neke Ez te nas bikim Bona kirit xwe Poşman bim şerm kim Çavê rihêm veke Ez te nas bikim Bona kirit xwe Poşman bim şerm kim Poşmanım İsa Tıkan yaremi Tırına yarast Azad redine Poşmanım İsa Tıkan yaremi Tırına yarast Azad redine. Edlayê xwişk-birayê me yê delal, şikir ji navê Xwedê re seva vê mecalê ku îro Xwedê dîsa pêşkêşî me kiriye. Weke em ser xebera Xwedê bifikirin, karibin xebera Xwedê danasîn kin. Bira Xwedan rehma xwe bike xwişk-birayê me bi rihê xwe rêberiyê me bike wekî em karibin ser xebera wî bifikirin, navê wî bimbarek û pîroz be. Şikir ji Xwedê re. Xwedê zane her kesekî me re çi lazim e û wê dide çi ku yekî me lazim e. Navê Xwedan pîroz be û ez dixwazim wekî îro ew xebera çi wekî gotî bê danasînkirinê xwişk-biran û Xwedê wê xeberê de wê yekê bide me çi wekî sava me kêrhatî ye, wekî emr û jiyînê wê bide me. Navê Xwedan pîroz be. Wisa jî xwişk-biran û ez razî me ji Xwedan bona wê yekê wekî Îro bi zimanê me jî xwişk-biran û xebera Xwedê tê danasînkirinê. Em guhdariya xebera xwe dikin çimkî rast e xebera Xwedê hemû zimanî jî yek e. Lê gava merî bi zimanê xwe guhdariya xebera Xwedê dike, sava meriya ça dibêjî hê rind ve dive xebera Xwedê kûraya wê Hê meriya xweş tê wekî merî bi zimanê xwe û xêncî wî yekê ji şikir ji Xwedê re wekî Xwedê miletê me re jî ew mecal da rihê çavê miletê me jî vekir wekî em îro Xwedê nas bikin xwişk-biran û em jî karibin pesnê wî Xwedêyî bidin ber navê wî ta bin şikiriyê bidine navê wî navê wî bimbarek û pîroz be xwişk-biran û şikir ji Xwedê re. Xwedê herî pîroz e û dijî ezmanê ezmana de navê wî bimbarek û pîroz be xwişk-birano. Heye ziyaretek wekî diyarê ezmana de danîye xwişk-birano wekî bi destê meriya nehatiye avakirinê bi destê meriya nehatiye çêkirinê. Lê ew ziyaret bi destê Xwedê bi xebera Xwedê hatiye avakirinê diyarê ezmana ye kê derê kursiya Xwedê ye xwişk-birano. Em Isa bextewar im wekî îro fikra me vebîye wekî em serê xwe ber wê ziyaretê daydinin, gazî wî dikin, em dibên şikir be ji navê te Xudan Xwedêyê min Îsayê Nûranî ku tu ezmanê ezmana dayî. Gav em serê xwe bilind dikin berva ezmana de xwişkbiran û gumaneka Xwedê tê nav me xwişkbiran û wekî Xwedê rehma xwe me kiriye, rihê çavê me vekiriye, biharî pêşkêşî me kiriye wekî em nas bikin. Em ber wê ziyaretê, ber wî navî ta bin wekî kîjan bi xebera Xwedê, pê destê Xwedê hatiye avakirinê, nek bi destê meriva lê bi destê Xwedê. Şikir ji Xwedê re, Xwedê herî zor e, Xwedê herî mezin e, xwişk-biran û. Yekî lononî wî tune, yekî nikare isa tune wekî kêleka wî bisekine bêje ez weka wî me. Xwedê herî zor e xwişk-birano û em serê xwe ber navê wî Xwedêyî daydinin, navê wî bimbarek û pîroz be, şikir ji Xwedê re. Xwişk-birano ez îro dixwazim ser xeberekê bifikirim Xwedê daniye dilê min, navê Xwedan pîroz be, wekî Emir tenê mala Xwedê de ye xwişk-birano, ji mala Xwedê der emir tune. Vê dinya han de emir tune. Dinê de meriv dive û roj bi roj emrê wî derbas dibe, zartiya xwe derbas dike, dive cihal, cihaltiyê derbas dike xwişk-birano, dive ahal û wisa emrê xwe derbas dike, dive kal. Wekî Xwedê se hez bike û emrê meriya tê derbas dibe li wextê vedigerî ser pişta xwe dinêrî ew emrê te yî derbas bûyî idî derbas bûye tiştekî nikarî lê vegerînî çimkî hatiye bîna mijekî derbas bûye hew dinêrî emrê te derbas dibe. Lê tu dinêrî wekî emrê te derbas dibe xweş biran û merî vedigere ser ça heyfa meriya emr bê. Û xwe re dibêjî ça emrê min isa zû derbas bû min texmîn nekir. Navê Xwedan pîroz be xwişk-birano lê Xwedê îro meceleka isa daye me xwişk-birano gav em serê xwe bilind dikin berva ezmana de ezmana dinêrin gumana me Xwedê ye em zanin wekî Emrek heye cem Xwedê ye. Wekî Xwedê ew emr bawermenda re soz daye, pêşê guman heye xwişk birano. Idî em ber wê yekê nakevin wekî emrê me ser vê dinê derbas bîye. Em şa dibin wekî pêşa me emr heye sozdayî ji Xwedê jorin navî bimbarek û pîroz ve. Her bawermendek wekî îro Xwedê dilê xwe de qebûl dike bihariya xwe navê wî tîne, pê wî şa dibe û firnaq dive xwişk-birano û gumana wî ezmanê ezmana ye padşatiya Xwedê ye xwişk-birano. Ew gumaneka herî mezin e wekî me guman dike wekî em ê rojekî têkevine wê padşatiya Xwedê wî emrê her hey wekî wê wira kutabûna emr tine be xwişk-birano. Wê derê Hemû bawermendê wekî wê têkevine padşetiya Xwedê wê ser pişta xwe venegerin û nenêrin rojê xwe yî derbasbûyî û heyfa wana wê wê rojê derbasbûyî neyê çimkî navê ji wekî emrê me derbas bû çû wira emir heta hetayê ye kutasiya wî emrî tune wiha Xwedê dixwaze xwişk birayê me wekî em hemû kes mala wî de bimînin hemû kes me hileqetiya me tevî wî heve tevî xebera wî heve xwişk birano. Wekî em bin siya wî de bimînin xwişk-birano, wekî emrê xwe inda nekin, wekî em neşine mirinê lê ji mirinê derbazî jiyînê bin. Ew mecal destê Xwedê de ye. Herkî em ha hişk pêşa Xwedê bigirin, pey xebera wî herin, bi rihê wî rêberî bin xwişk-birano, bi wê gumanê em bijîn xwişk-birano, me re mecala jiyîna herheyê heye. Navê wî bimbarek û pîroz be. Xwişk birano ez îro dixwazim ser vê yekê em bifikirin, pêş de sava xwe ser ji sava we xwişk birano wekî em dilê xwe de qeyîm û qedîm xwey kin wekî jiyîn mala Xwedê de ye. Ji Xwedê der dixwazî tu mîr vî, dixwazî tu axa vî, dixwazî tu dewlemend vî, dixwazî tu qewat vî, dixwazî tu zane vî xwişk birano, dixwazî tu bîlan bî, Lê jiyîna meriva wê tune be wekî mala Xwedê de nemîne. Nama jî îro werên em xwe bavêjin bin siya Xwedê mala wî de emrê xwe bine derbaskirinê xwişk-birano wekî ew jiyîna her heyê wekî Xwedê me re pêşkêş kiriye em karibin tê de bijîn. Xwişk-birano şikir be ji navê Xwedan re. Ez dixwazim nama Luqa de bixwînim xwişk-birano lêkiriye serê 15 xebera 11 de rêza 11 de lê dike we gişta ji ew cî xangiye lê dike sava kurê indabûyî û birê wî xwişk-birano lêkiriye û Îsa got. Du kurê merivekî hebûn. Yê biçûk gote bavê xwe, Bavo, ji hebûka xwe çi ku para min dikeve bide, bide min û ewî wan re hebûka hebûk pare vekir. Pey çend rojan re kurê biçûk her tişt her tiştê xwe top kir çû welatekî dûr. Li wir ewî emrekî toletî derbas kir. Hemû hebûka xwe pûç kir û gava tiştek dest dêst de nema wî welatî de wî welatî de jî bû xelayeka mezin û ew kete halekî giran. Çû xwe li bajarvanekî wî welatî girt û ewî ew şande kewşen ber bereza. Ewî hewcî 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 bû ku zikê xwe bi wan xirnûfê ku beraz dixwar têr bikira, lê kesekî ew ji nedida wî. Lê gava ew ser heşê xwe de hat, got, Çiqas pale mala bavê min de hene ku nan dixwin û ber wan dimîne, lê ez vira birçîna dimirim. Ez ê rabim herme cem bavê xwe û wî re bêjim, Bavo, min ber te û ezmana gune kir. Ez idî ne hêja me hêjayê kurtiya te me. Tenê mîna palekî xwe min qebûl ke. Û rabû hate cem bavê xwe. Lê gava hê dûr ve ew ewî ev dît, dilê wî ser şewitî, berva wî bezî, ew hemêz kir û ramûsan. Kur kurê jê re got, Bavo, min ber te û ezmana gune kir. Ez idî ne hêjayê kurtiya te me. Lê bavê xulamê xwe re got, Zû bikin, çoxê lapî rind bînin lêkin, gustîlkê têkne Tiliya wî tiliyê û sol jî bikine niga. Cenegayê dermalîkirî bînin şerjêkin, em bixwin û şa bin, çimkî ev kurê min mirîbû sax bû, indabûyî bû hate dîtinê û dest bi şayê kirin. Şikir navê Xudan re xwişk birayê min. Em ha dîna xwe didine xebera Xwedê xwişk birano wekî merivek du kurî wî hebûn. Got rokî kurî wî biçûk gote bavê wekî çi para min heye ji parê min re par ke bide min ez dixwazim herim başqe bijîm. Xwişk birano ez em dîna xwe dine xebera Xwedê wekî rast e ew kurî wî çûk mala bavê de bû tevî bavê dijît lê dilê wî Tev bavê nîbû, dilê wî dinyayê bû, çavê wî berva dinê bû xwişk birano. Ew nedixwast tev bavê bima, ew dixwast biça xwastina dilê xwe dinê de bida derbaskirinê. Ewî dixwast bijî ta emrekî isa derbas kira ça wekî fikra wî re ça kêfa wî dihat isa emrê xwe derbas kira. Nava dinê de weke hewasa nefsa xwe. Xwişk birano. Lê gava ewî ew hebûka bavê xwe hilda çû em dîna xwe dinê de wekî ewî ew hebûka bavê çi par dabê de gişt xerc kir, gişt tûr tûrî kir xwişk birano destê wî de tişte nema ew welat jî wekî xelayeke giran ketê de xwişk birano. Ewî dît wekî kete halekî gelekî çetin. Ewî dor berê xwe dît, xwest wekî here çarekî bike, wekî karibe îdariya xwe bike, belkî zikê nano ziko bixefte wekî birçîbûna nemire xweş birano, lê çû xwe wî bajarvanî girt, ew bajarvan şande ber bereza em dîna xwe dinê wekî nedihîşt, ew xirnûfê wekî bereza dixwar, ew pê zikê xwe têr kira xweş birano. Ew kete halekî gelekî giran. Ewî dor berê xwe dît wekî ew wekî venegere mala bavê xwe ew ê bimire. Wekî ew venegere cem bavê gunê xwe ber bavê xwe nede rûyê xwe ew ê wê dinê de wî welatê xerîb de tenêbûnê de wê bimire xwişk birano. Navê Xudan pîroz be. Xwişk birano. Aha meriv dinê de Bê Xwedê merivê bimire. Bê Xwedê emir tine. Bê Xwedê meriv dikeve halekî giran xweş birano. Bê Xwedê min gava dinê got çiqa jî tu mîrvî rojekî tu dê disekinî ber qirara Xwedê tu dinêrî wekî te re mecal û çare tine. Mecala me û cara me tenê Xwedê ye, îro Xwedê rihê çavê me vekiriye, fikra me vekiriye, weke em îro bên xwe bavêjine mala bavê xwe. Em îro bên xwe bavêjine mala Xwedêyê xwe xwişk birano. Em îro bên gunê xwe ber bavê xwe yê ezmana bi navê Îsayê Nisretê bidine rûyê xwe Xudan em bêjin me mala xwe de qebûl ke ça xulamekî Xudan. Rema xwe me bike rêberî emrê me bike Xudan çimkî em hewcê rema te ne, hewcê kerema te ne çimkî fikra me vebîye wekî emir nav te de ye, emir cem te de ye. Xazila me wî mervî xwişk birano wekî ew gumana xwe daye ser Xwedê, daye ser xebera Xwedê, hewcê wî emrî ye kîjan wekî Xwedê dide. Xwişk birano divê werine cem min. Ez ê ava jiyînê, emrê jiyînê bidim xwişk birano, avekî bidim wekî wê avê de wê jiyîn heve, emrê wê heve, wekî tu car hûn tî nabin, navê Xwedan pîroz be, ew ava jiyînê cem Xwedê heye xwişk birano. Kê wê ava jiyînê ji Xwedê bixwaze Xwedê yê bide. Kê wê avê vexwe ew namire lê wê emrê herheyê bistîne. Navê Xwedan pîroz be. Em dinêrin xwişk birano dibêje gava eva Kurê çûk ser fehmê xwe de hat, ser heşê xwe de hat, got, Wekî ez venegerime mala bavê xwe, wekî sane ez ê vî welatî de bimirim. Ha ewî dît wekî ew ew dinya, ew çavî wekî lê bû, wekî dixwast biça xwastina dilê xwe, emrê xwe bida derbaskirinê. Ewî hat wê wadekî kin de dît wekî dinê de mirin e. Ewî hat dît wekî dinê de jiyîn tine. Ewî hat dît û ser çûyîna xwe poşman bû xwişkbirano lê gava ser heşê xwe de hat ew vegeriya got ez herim bêjim ez ne hêja me wekî ez bêjim ez kurê te me ne hêjayê kurtiya te me lê min qebûl ke mala xwe de ça xulamekî xwişkbirano şikir navê Xwedê re lê em dibînin wekî bar ez isa difikirim wekî çavê bavê riya kur bû. Çimkî divê dûr va gava dît, dilê wî pê şewitî, rabû pêşiyê de çû xwişk biran ew hemêz kir û ramûsan kir û gotê de got bi çoxê herî rind, herî biha bînin lêkin, sola têkne niga, gustîlkê têne destê wî û cenagê dermalî şerjêkin jê re. Wekî em şa bin çimkî kurê mirî sax bû yê indabûyî hate dîtinê. Xwişk-biran ez bar dikim wekî gava ew kurê wî ji mala bavê qeytiya ji bavê qeytiya çû, solê rind niga de hebû, çoxê rind ser bû, gustîlka zêr dêst dabû çimkî hebûka para xwe hildabû çû lê gava çû dinê dinya ew xapand. Tişte nema. Hemû tişt lê stend. Rû tazî, pêxas, xwişk-biran û tî birçî vegerande Mala bavê, vegeriya mala bavê xwişk-birano, ew dinya xapan çî wî hebû lê istend xwişk-birano, eva dinyaya ha me bixapîne xwişk-birano, emrê me ji destê me bikişîne bistîne wekî em neyên xwe nevêjine bin siya Xwedê mala wî de nexwazin emrê xwe derbas kin, nexwazin mala wî de bimaşin xwişk-birano, Ew ê me bixapîne, xwişk-birano me bikişîne, dilê me berva dinyayê de û em ê herine dinê dinê de bixalifin. Nava guna de ew ê me indakirî ke xwişk-birano û dinyayê de me jiyîn tune tenê mirine. Lê îro me celeka mezin Xwedê daye me xwişk-birano gava em vegerin bêjin Xweda em gunê xwe ber te dine rûyê xwe. Îsa tu sava min xaç bûy Goxgotayê te xûna xwe ye pîroz sava gunê min rêt ez reca dikim ku tu bidî xatirê navê xwe rema xwe bike ya Rebî bibaxşîne min hemû gunê min şaşî neheqtiya min û bira emrê min ber bexşa navê te yê pîroz keve min qebûl ke mala xwe de ça xulamek Xwedan xweş biran em dinêrin divê dilê bavê ser şewitî dilê bavê me Îsayê nûranî xweş birayê me ser me dişewite Her kesî gava bê baweriya xwe navê wî bîne bixwaze bin siya wî de xwişk biran û rehetbûnê bibîne, divê dilê wî ser şewitî, dilê wî ser me bişewite xwişk biran û û ça mirîşkekî bin par û beskê xwe de cûcûkê xwe xwey dike, Xwedê ise hemû bawermendî bin per û baskê xwe de xweyke navê Xwedan bimbarek û pîroz be xwişk birayê min. Îro em ha dîna xwe dinê de wekî mala Xwedê de gava ew vegere ha çi kir, girtin cenagê dermalî şerjê kirin û şabûneka mezin kirin. Mala Xwedê de şabûn heye, navê Xwedan pîroz be. Şikir be ji navê Xwedan re xwişk-birano. Vir çend roj pêş de xwişk-birano ij Ukraynayê merivekî min re têlê xist. Wekî teze dixwaze tobe ke navê Xwedan pîroz be. Û min ra got, Sava wî Xwedêyî hela min ra kilî ke. Wekî ez jî bona wî Xwedêyî, xebera Xwedê ketiye nava dilê me ez dixwazim bona wî Xwedêyî zanibim. Hûn şa ne wekî hûn Xwedê nas in. Min got nama jî em şa ne. Wê şabûnê me ester şabûneka mayîn tine û şabûneka herekî herî mezin e. Got lê çima ez nikarim ewê şabûnê dilê xwe de bivînim. Xwişk birano min dît wekî ew jî hewcî ye, ew jî vegere dixwaze şabûnê bibîne xwişk birano. Ew jî riya mala bavê xwe digeriya, riya Xwedê digeriya xwişk birano. Ew jî dixwast vegere mala Xwedê xwişk birano. Lê çend roj kete ortê de ewî dîsa min re têlê xist. Têlê xist û bi şabûneka mezin digot, digot min rihê pîroz stendiye, şabûneka isa mezin ketiye dilê min, şîrnaya Xwedê ketiye nava dilê min, Xwedê çiqasî şîrin e. Min got, dinêrî Xwedê çiqasî şîrin e û şîrnaya Xwedê çiqasî mezin e. Min jê re got, min got wekî vir mehek pêş de min te re bigota werê riya Xwedê çimkî Xwedê şîrin e, Xwedê emr e, te yê bar nekira û qebûl nekira. Lê îro ew roj hatiye wekî Xwedê tu ji bartî, Xwedê tu berva xwe de kişandî, te xwest tu bê mala Xwedê, mala bavê xwe û Xwedê ber te vekir ew şînayî, ew şabûn wekî te ji min pirs dikir. Îro xwişk birano min dît wekî ewî xaxa ça divê tehm kir wekî Xwedê şîrin e. Ewî dît wekî Xwedê emir e xwişk birano û ewî ew mizginî dida min wekî ewî Ew şabûna Xwedê, ew şîrnaya Xwedê, ew emrê Xwedê wekî pêşkêş kiriye, idî ewî tehm kiriye nava dilê xwe de, nava fikra xwe de ev yek dîtiye û pê re şa dibû, pê re firnax dibû. Şikir be ji navê Xwedan re wekî Xwedê me gunekara rehma xwe dike xwişk-biran û mecala jiyînê dide me. Ha xwişkê min, birayê min, Werên em ji Xwedê bixwazin, wekî Xwedê wê şabûna xwe, wî emrî, wê şîrnaya xwe nava têke nava dilê me hemû kesî wekî em ça divê filekî gotî vayêlilkin, vayêlilkin ku wê Xwedênasiya xwe, wî emrê Xwedênasiyê xweş biran û bijînk û derbas kin bi şabûneka mezin navê Xwedan pîroz be. Xwişk-birayê me yê delal, Xwedê gelekî şîrin e. Em dibînin wekî xebera wî de divê dilê wî pê şewitî, dilê Xwedan ser me dişewite. Em dibînin wekî got, wekî em şa bin çimkî kurê mirî sax bû yê indabûyî hate dîtinê. Em dibînin mala Xwedê de şabûn heye xwişk-birayê. Birano, mala Xwedê de edlayî heye, mala Xwedê de guman heye xwişk birano. Min gava dinê got wekî em dibînin emrê meriva ser dinê derbas dibe êdî gumana wî jiyînê inda dibe xwişk birano. Lê yê bihariya xwe Xwedê dîne, yê tê xwe davêje mala Xwedê, bin siya Xwedê de xwişk birano. Mala Xwedê de şabûn heye, mala Xwedê de guman heye, mala Xwedê de emir heye. Ez dixwazim îro xwişka min, birayê min î delal, wekî tu bifikirî û vê yekê zanibî, wekî emir û jiyîn tenê cem bav Xwedê ye, mala bavê me de xwişk-biran û Xwedênasiyê de ye. Ha her kesek bira xwe wê rê bigire xwişk birano. Her kesek ez îro reca dikim ew ê bar nakin, ew ê qebûl nakin wekî Xwedê rihê çavê wan jî veke, dilê wan jî keve, wekî ewana jî bivînin, qebûl kin dilê xwe de bar bikin û ew şîrnaya Xwedê, ew şabûna Xwedê bê nava emrê wan de navê Xwedan bimbarek û pîroz be xwişk birano. Bira dawa û dirozgê Xwedê ser me Hemû kesî be xwişk birano. Em hemû jî hewcê dawa dirozgê Xwedê ne. Ha xwişka min birayê min xwe riya mala Xwedê bigire. Divê ez im rê, rastî, emir. Navê Xwedan pîroz be. Werên em xwe wê rê, wê rastiyê, wî emrî bigirin xwişk birano. Weke ew emir, ew rê, ew rastî destê me neçe, em inda nekin. Yana ev dinya hanê xapînok e xwişk birano. Meriya dixapîne, dikişîne dibe berva xwe û ji destê Meriya hemû tiştî xwişk birano dixapîne û distîne. Ew emrê Meriya wekî herî mezin şîrin emrê Meriya ye, ewê jî dixapîne xwişk birano ji destê Meriya distîne. Çimkî em dîna xwe didin wekî kurê çûk çi got, wekî ez neçime mala bavê xwe ez ê bimirim. Ewî dî pêşiya xwe mirin didît xwişk birano, lê gava berva mala bavê xwe de nihêrî jê re guman hat. Guman wekî xwe mala bavê xwe re bigîne xwe bavêje mala bavê xwe ew ê nemire lê wê. Emir bistîne xwişk birano. Em jî gava îro serê xwe bilind dikin, çavê xwe berva ezmana dikin, gazê navê Xwedan dikin xwişk birano. Me re gumaneke herî mezin, herî zor tê ji ezmana ji bav Xwedê bi navê Îsayê Nisretê. Şikir be ji navê Xwedan re xwişk birano. Ha bira dawa û dirozgê Xwedê ser me ve, rêberiya Rihê Pîroz nava emrê me de ve, tevî me ve xwişk birano. Wekî em heşyar bimînin, em xebera Xwedê de bimînin xwişk birano. Wekî em her gav her car hewcê Rihê Pîroz bin, hewcê xebera Xwedê bin xwişk birano. Wekî em pê Rihê xebera Xwedê pê Rihê Pîroz rêberî bin, wekî dinya xapînok me nexapîne. Û berva xwe de nekişîne wekî em tê de inda nebin. Şikir be navê Xwedê re xweş birano. Em wilo wekî dixwînin heye sava kurê mezin jî wekî tê naxwaze têkeve mal hêrsa wî radive wekî divê kurê kurê birê wî wekî çû hebûka bavê pûç kir vegerê hat. Ez sava wê yekê naxwazim îro em xeber din eva jî têma ket kedinê ye çimkî sava wade xweş birano. Navê Xwedan pîroz be, lê em isa bin wekî sava hem em sava hev şa bin. Bira sava hev dilê me ser hev bişewte, em hewcî bin wekî hemû kesê tê riya Xwedê, mala Xwedê, barî dikeve dilê wî, rihê çavê wî vedibe, em sava wî şa bin. Em hevsûdiyê kesekî nekin. Em sava kesekî nevêjin ev hêja ye yan ewî hanê ne hêja ye. Yek wekî Xwedê dijbêre, Xwedê wî hêja dike. Wekî sane navê Xwedan pimbarek û pîroz be. Em gotî şa bin, bi xebera Xwedê şa bin, sava wan merva û nax şikiriyê bidine Xwedê xwişkbirano. Navê Xwedan bimbarek û pîroz be, rêberiya wî nava emrê min û te de be. Amîn. Xwişkbirano werin em ta bin ber Xwedan, gazî navê wî bin bira û rem û kerema xwe sava me bike emrê me de. Şikir be ji navê wî re. Alêluya Rebê alemê şikir be ji navê te re Xudanê min î qenc. Wekî te rihê çavê me vekir Xudan te mecala jiyînê da me bavê min î ezmana. Ku wekî em dinyayê da bûn Xudan em dijîtin weka xwestina dilê xwe pê fikrê xwe lê me sava te tiştekî nizanbû Xudan Xwedê min Îsa lê rokî te rihê çavê me vekir Xudan Xwedê min Îsa te mecala bariyê da me bavê ezmana. Ku wekî em bar bikin ku tu yî Xwedê û pêştirî te Xwedêkî mayîn tune, ku hevandin para te dikeve Xwedan, her însan gotî ber navê te tabe gazî navê te bike bi zarê xwe îqrar ke ku tu Mesîhê Xwedê yî şikir be navê te re Xwedanê min î şîrin. Razî ne ji te Xwedan Xwedê min Îsa ku te ve mecalana dane bavê ezmana xwe yê min î şîrin. Wekî xebera te bi zarê û zimanê me jî tê Xudan danasînkirinê Rebî şikir be ji navê te re. Herke nava miletê Êzdiya de be, herke nava miletê Kurd de be, Xudan Xwedê min, sava te nava mileta de firqî tune, bavê ezmana şikir be ji navê te re. Her însan Xudan sava te şîrin e, ya Rebî şikir be ji navê te re, Xudanê min î şîrin. Û te îro mecalek daye Xudan sava me Êzdiya, sava Kurda, sava Ermeniya, sava Gurca, sava Ûriza, Sava bendê ser vê dinyayê Xwedan te mecal daye wekî bên xwe bavêjine mala te, bar bikin, qebûl bikin te Xwedan, wekî jiyîna wan, emrê wan hebe. Şikir be ji navê te re Xwedan. Ez bar dikim ku şaşî, gune, neheqtiya me çi wekî hebîye dinê de Xwedan, ber bexşa navê te yî pîroz dikeve, ber bexşa xûna te ye pîroz dikeve. Razî ne ji te Xwedan Xwedê min Îsa. Gumana me tu yî em gazê navê te dikin ya Rebî şikir be ji navê te re Xudanê min î ezmana tu muberke rêberî ke Xudan wan birana kê îsal îro wekî xizmetkariyê dike Rebî wan xwişkana ke îro wekî xizmetkariyê dike Xudan muberke rêberî ke bi navê Bav Kur Rihê Pîroz Alêluya Amîn şikir navê Xudan re. Em tevî hevdu bistirên strana 110, strana 110 ya. Ez hez kirim, ez gunehkar bûm, ez necis bûm, ez bêhez bûm, te ez dîtim. Razî me ji te, razî me ji te, razî me ji te, bona cemê te. Razî me ji te, razî me ji te, razî me ji te, bona cemê te. Ez kedî bûm, ez kesî bûm, ez bêxewat bûm, te ez hez kirim. Ez kedî bûm, ez kesî bûm, ez bêxewat bûm, te ez hez kirim. Razî me ji te, razî me ji te, razî me ji te, bona cemê te. Razî me ji te, razî me ji te, razî me ji te, bona cemê te. Ez te dîtim, xilas kirim, ez xwe bijîm, qet hê nabim, bi navê te ez firnax dibim, rem û kelema te bîr nakim. Ez razî me, ez razî me, ez razî me, xayê min Îsa, ez razî me, ez razî me, ez razî me, xayê min Îsa, ez razî me, ez razî me, ez razî me, xayê min Îsa, ez razî me, ez razî me, ez razî me, xayê min Îsa. İsa'yı Nasret'i İsa'yı Nasret'i. Dixwazim mîna te bim. İsa'yı Nusret'i. Çawa ku tu yî, dixwazim wisa bim. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. Dixwazim tevî te bim. İsa'yı Nusret'i. Kî derê tu bî, ez jî wê derê bim. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. Meletim were rehmê. İsa'yı Nusret'i. Dilê wan bikişîne Gunê wan afû bike. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. Dilê wan bikişîne Gunê wan afû bike. İsa'yı Nusret'i. İsa'yı Nusret'i. Edilayî û xêr û xweşiya Xwedê li we hemû gudara be, gelê xwişk birayê delal, hemû gudarêd ezîz. Meriv dinyayê de gela rê derbas dibe, qenc xirab, dikeve tengasiyê, dikeve firêqetiyê, lê ber tavê Xwedan tiştek veşartî tune. Ez dixwazim îro cîkî we re bixwînim ku kitêba pîroz de nivîsar e. Îsa dibêje, Wext pê re gihîştiye, Padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Tobe kin, ji gunekirinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Vir gelî gudara, navêje baweriya xwe tiştekî mayîn bînin. Vê derê navê Xwedê nade, wekî baweriya xwe Xwedê bînin. Vir dibêje baweriya xwe mizgîniyê bînin. Mizgînî kitêba pîroz. Dibe ku îro meriv baweriya xwe Xwedê tînin gelek. Hemû meriv. Merivek dinyayê de tune wekî Xwedê wî tune be gazî Xwedayê xwe neke. Esa jî niha her meriv gazî navê Xwedê dike. Lê ne hemû wekî baweriya xwe mizgîniyê tînin. Çi ye mizgînî? Mizgînîk wekî dide însên, ew mirina wekî ser însên hukm dike, meriv dikare ji wê mirinê aza be. Mesele, gotinê nava miletiyê de heye ku her gav gava cê şîna, Ser serxweşiya têne gotinê û dil didin bera bi vên gotinê. Filan kes dibêjin, Bira serê te xweş be, serê cemetê komê xweş be. Serê birî nayê kirînê. Lê ez dixwazim îro we re bêjim, gelê xwişk, bira gelî gudar e. Dibe ku ev xeber hemûya xweş neyê yan ev hemû meriv nikaribin vê yekê qebûl bikin. Serê birî tê kirîn. Niha ev gotina me belkî hemûya xweş neyê. Gelek merî difikirin wekî însan mir, bû xalî, îdî ew însan çawa dikare paşde vegere. Bona wê yekê em îro behsa vê mizgîniyê we re dixwazin bêjin. Diwakilînin vê nivîsarê. Wext pê re gihîştiye, padişatiya Xwedê nêzîk bûye. Navêjin padişatiya însên, padişatiya filan welatî, filan miletî. Rind guhdar bin. Padişatiya Xwedê nêzîk bûye. Demek tobe kin, ji gunekirinê vegerin û bariya xwe mizgîniyê bînin. Vê derê ez ê çend ciya bixwînim bona mizgîniyê, çi dibêje mizgînî. Heger yek bariya xwe mizgîniyê bîne, me ça jor got wekî Xwedê heye gişk bariya xwe Xwedê tînin. Lê mizgînî xevera Xwedê ye. Kîjan ku Xwedê pê devê nûra nûra xwe Îsa şande dinyayê û meriv re da eyankirinê. Bira dilê we neqilqile. Vê derê gava Îsa çawa însan ser dinyayê 30 salî jît nava dinê de. Wî got, Bira dilê we neqilqile, bariya xwe Xwedê bînin û bariya xwe min jî bînin. Çima vê derê Îsa dibêje bariya xwe min jî bînin? Bariya xwe Xwedê bînin, bariya xwe min jî bînin. Çimkî divê ez ji cem bavê hatime, min ji cem bavê xwe çi bihîst ez wê yekê we re dibêjim. Îsa çi digot? Niha gelî gudara. Ez dixwazim wî cî we re bixwînim. Ku Yuhana serî sisiya rêza 16 de dibêje. Çimkî Xwedê dinya isa hez kir. Heta ku kurê xwe yê tayê tenê jî berva da. Wekî her kesê ku bariya xwe wî bîne inda nebe, lê emrî wî heta hetayê hebe. Niha yek çawa dikare vê yekê bar bike? Xwedê dinya isa hez kir wekî kurê xwe ji ber dinyayê ve da. Çawa fehm bikin wekî? Xwedê kurê xwe ji ber dinyayê ve da. Gava tê gotinê kurê xwe ji ber dinyayê ve da, ji ber topa dinê ve neda. Ji ber rihê însên ve da. Çimkî kitêb dibêje, Xwedê kurê xwe neşande dinyayê ku dîwana dinê bike, lê wekî dinya pê wî xilas be. Ew merivê ku bariya xwe wî bîne dîwana wî wê nebe. Lê ew ê ku bariya xwe wî neyne îdî dîwana wî bûye jî. Çimkî ewî bariya xwe navê kurê Xwedê tayê tenê neaniye. Xudan îro behsa xilasbûna meriv dike. Hinek ev ser veşartî dimîne. Serê birî nayê kirîn. Xwedê jî vê derê kurê xwe ber meriva ve daye. Lê çima însan dimirin? Eva dimîne pirs. Gelî xwişk û biran û gelî gudarin û. Belkî hene merî îro cara pêşin dixwazin bibihên yan dibihên. Belkî wan xweş nayê ev gotina. Rast e. Kitêb gelek tişt dibêje mizgînî. Lê hemû nînin wekî bariya xwe mizgîniyê tînin. Mizgînî vê derê dibêje însanê mirî gerekê dîsa sax bin. Lê hemû nikarin vê yekê bar bikin. Lema Îsa diwakilîne. Wext pê re gihîştiye padîşatiya Xwedê nêzîk bûye. Tobe kin ji gunekirinê vegerin. Û hûn ê xilas bin. Vê derê dikeve bîra însên ew gotinê kalbava hergav. Serê birî nayê kirîn. Gudaro, ez îro dixwazim wan ciya te re bixwînim. Kî derê mizgînî dibêje. Heger tu baweriya xwe mizgîniyê bînî, kara te yê hebe. Roja qiyametiya mirinê miriya tê rûspî jî bisekinî ber Xwedê. Lê wekî bariya xwe mizgîniyê neynî. Îsa xwe xwe got, Heger hûn bar bikin, ez ku bim hûn ê wir bin. Lê kî ku bariya xwe min neyne, ew ê nava gunehê xwe de bimire. Çimkî vê derê kitêb dibêje, Îsa em ji wê nifira qanûnê kirîn. Demek qanûnê digot kê ku wekî guna dike wê bimire. Ew dewsa me kete binê wê nifirê. Çawa gele dêbav hene divê wey êşa te mikeve. Vê derê Îsa êşa mêriv awa gotî mirin hilda ser xwe. Çimkî nivîsar dibêje, Nifir ser wî merivî be yê ku darva tê dardakirinê. Îsa çima ser xaç hate xaçkirin? Demek kitêb vê derê dibêje, gunekar gere ser dar bihata xaçkirin, bihata dardakirinê. Hemû meriv nifirkirî bûn, nifir ser wan bû. Îsa vir ku çawa kitêba pîroz dibêje, hat kete bin û nifira wê qanûnê, nifirê însên gişk hilda ser xwe, ji ber me ve ber însên ve bû qurban. Ev yek aha bû wekî pê Îsa em daê Îbrahîm Xelîl bistînin ya ku Xwedê daha wî kir. Kîjanî bi baweriyê ew rihê sozdayî stand. Çimkî Xwedêk heye û nava Xwedê û meriva de jî navçêtîk. Demek gava du merî dijmin neyarê hev in, yek lazim e wekî nava wan de, orta wan de navçêtiyê bike. Wisa jî însan gunê xwe ve neyartî Xwedê dikin. Lê lazim bû yek wekî em bêjin însan lev banya. Ew Îsa bû ku emrê xwe ji ber gişka ve da. Ev yek rast wext da qewimî ku Xwedê dixwaze hemû meriv xilas bin. Birayê min û gudarê delal. Meriv gava dikeve halê teng. Ax divê. Çi ji min bixwestana malê dinê biya min ê bida. Tenê vê halî xilas bûme. Lê îro tu bizanbe. Ji ber te ve her tişt hatiye dayînê. Xwedê kurê xwe ber te ve daye wekî tenê dimîne tu wî bar bikî. Însan gelekî dikeve halê giran. Nexweşî, xwenda dike, gumaninda dibe. Rastî hûn zanin çi dinê de niha diqewime. Nexweşî niha geleka dibe. Wisa ez jî rastî wê nexweşiyê hatim. Lê min xwenda nekir. Min zanibû wekî Xwedê kurê xwe ber min ve daye. Wisa qewimî wekî nexweşxanê de min didît wekî halê min gelekî xirab e. Ez xew re çûbûm hênişî bûm û min berpesna xever da. Min nav xwe de kifş kir wekî dengek ji nava dilê min dertê. Kîjan ku min xwe xwe dibihîst. Dihate gotinê, Ez ê nemirim, ez ê bijîm û ez ê pesnê Xwedê bidim. Du sê cara ev deng hate wekilandinê min çavê xwe vekir, nexweşxanê de ew ê odê de yekî û rûs kêleka min bû û min re got, Tu zanî tê nemirî. Min got tu çi zanî ew ke ez ê nemirim. Ku min bihîst wekî te navê Îsa da û te dua dikir lema tê nemirî. Rastî gav ez rabûm min kifş kir wekî ew xeberine nas in. Min ku bihîstine nivîsara pîroz da kî derê nivîsar in. Gava min bîra xwe de anî, min dît weke ew nivîsar in kitêba pîroz de. Û ez lê geriyam min dît Zebûra 118 rêza 17 de ku dibêje Ez ê nemirim, ez ê bijîm û pesnê Xuda ez ê bidim. Gelê xwişk bira. Xwedan vê derê çawa Dawîd dibêje pêxemberê Xwedê, Heger ez hêşa geliyê mirinê de bim jî, ez ê netirsim, çimkî şiv û berşivka te Xwedayo wê rêberiya min bike. Erê, Xwedan alîkariya her kesî tê yê ku bawer dike. Meriv gerekê Baweriya xwe Xwedê bîne û gotina devê wî bîne. Gelî bava. Ka hela hûn bibên. Zarokê we we re dibêjin bavo, bavo. Lê hûn çi dibêjinê de nakin. Gelo ew zar gurra we dike? Gelo ew zar gurra we dike? Kîjan wekî dengê we zane divê bavo. Lê gurra bavê nake. Xwedê jî vira dibêje, Heger ez Xwedê me, heger ez bav im, lê hûn çima min bawer nakin? Cihekî kitêba pîroz de dibêje divê ew kesê ku baweriya xwe Xwedê tîne, wekî Xwedê heye, lê baweriya xwe sozê wî nayne, gotinê wî nayne, stexula ew Xwedê derew derdixe. Vira em gerekê baweriya xwe gotina Xwedan bînin. Gelek meriv jî pey Îsa ketibûn, dikirine gazî, hewar dikirin, Xudan! Digot, Dikarî qîza min were remê, heger dikarî. Hûn dibêjin, dibên çi dibêje? Îsa, Xudan, heger dikarî qîza min were remê. Gelo Xudan nikaribû? Îsa miriyê mezela ji mexber derdixistin. Lê ev kulfeta pe Îsa ket digo, Ya Rebî, heger dikarî qîza min qenc ke. Îsa negot ez nikarim yan dikarim. Cawa wê curekî mayîn da. Îsa Xudan got, Heger dikarî tu bar bikî. Heger bar bikî tê niha bistînî. Ew ê kulfetê xwe nihêrî, cawa xwe bihîstinê nihêrî û vegeriya ser Îsa ji re aha got, Ya Rebî! Baweriya min hindik e. Remê bike baweriya min zêde ke. Ew ê bar kir wekî Îsa dikare baweriya wê zêde ke. Û kulfet heta vegeriya mala xwe qîza wê qenc bû. Demek gelî guhdarê ezîz. Vê derê Xwedê tiştekî ji we naxwaze. Ne pes ne xûna heywên tiştekî we naxwaze. Xwedan kurê xwe yê tayê tenê ber rehê mervayê ve daye. Îdî ser wê xûnê re xûn tune. Çimkî gunê însên isa zêde bibûn, isa mezin bibûn. Wekî xûna însên îdî ber çavê Xwedê qîmet nedikir. Çawa tu dixwazî tiştekî bikirî, perê te têra te nake. Gere tu zêr daynî ser. Yan jî qîme pera zêdekî wekî bikaribî ew tiştê te xweş tê biha bikirî. Bona vê yekê vê derê qîmetekî gelekî mezin lazim bû. Xûna heywên, pêz, dêwir nikaribû dilê Xwedê bikiriya. Wekî xûna însên, xûna heywên ber Xwedan bikaribiya bisekina qîmet bihata kirinê Xwedê bibaxşanda însên. Lama Xwedê îdî kurê xwe yê tayê tenê şande dinyayê wekî me Ji wê nifirê xilas ke û ji mirinê aza ke. Çawa tê nivîsar dibêje, Çimkî Xwedêk heye. Nava Xwedê meriva da jî nav tê çîk, nav çêtîk heye, Îsa Mesîh, ku ji ber kirîna gişka va emrê xwe da. Ev yek rast wexta îzbat e ku Xwedê dixwaze hemû meriv xilas bin. Vê derê roja hatina Xudan, awa gotî Îsa, hemû merivê rabin ber gel ber wî bisekinin. Îsa vê derê wê nevêje wekî we qurban nekir, nan nekir, av nek. Wê bêje we baweriya xwe mizgîniyê baniya roja îro hûn ê xilas bûna. Çimkî hûn zanin. Însan xwe xwe jî zane. Yanî xwedênas xwe xwe ji vê yekê zanin. Wekî hûn pê zêr yan zîv nehatine kirînê. Lê pê xûna Îsa qîmetê giran û biha ku çawa berxek bêqisûr bê lek hebû ber guneyê we ve hate dayînê. Û vê derê kitêb dibêje, stranekê dibêjin bona Xudan dibêjin. Çimkî tu hatî serjêkirinê Xudayo, pê xûna xwe te em ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimetê, ji her miletî kirîn bona Xwedê xwe. Gelê xwişk birayê delal. Vê yekê rind zanibin. Wekî îro azayî tenê pê baweriyê ye. Xwedê ne hewcê nan avê kesekî ye. Xwedê divê ez tenê hewcê dilê xwe me wekî hûn bawer bikin. Bira Xwedê van rojê axiriyê de berê xwe bide we, derê dilê we veke, rastiya xwe bigihîne guhê we, wekî hûn rastiyê nas kin çimkî Îsa xwe xwe got, Heger hûn rastiyê nas kin, rastiyê wê we xilas ke. Û Îsa xwe xwe jî got, Ez im rê, rastî û emir. Her kesê ku baweriya xwe min bîne, ez ku bim, ew ê jî wê derê bin. Demek bîr bînin, serê birî Pê xûna Îsa tê kirîn. Bîr nekin. Heger tu bar bikî, Îsa got, Het wekî ez derengî jî bikevim, heta hatina min hûn mirî bin, ez ê dîsa we sax kim. Ez ê we bikirim, çimkî min xûn bona we rêtiye. Xûna Îsa ber gunê însên ve tê dayînê. Em Hemû jî îro hizkiriyê Xwedê ne, Xwedê hemûya ji hiz dike. Dikarin îro gaziya xwe têkine mala Xwedê û berê xwe bine wî, hemû xemê xwe bine wî, kê xwe yê çi derd kulaye, çi kê xwe yê çi xem xiyalaye, ew dikare niha ji Xwedan bixwaze. Eger hûn dixwazin em ê diha bikin bona wan xem xiyalê we. Xwedayê erd û ezmên, ya bav, em zanin tu ne hewcê tiştekî. Çawa bav, çawa padişah. Ne hewcê xebata yan keda ewletê xwe ye. Yan padişah çavê wî ne destê zara wî ye, kurê wî ye. Padişah tenê hîviya gudariya zarê xwe ye. Ya bav, îro em zanin niha tu tenê dixwazî wekî meriv tenê gura te bike. Bariya xwe gotina te bîne bavê min. Em însanê dinyayê ne. Gele şaşîtiya dikin. Bariya xwe navê te tînin lê bariya xwe xebera te naynin sozê te naynin. Tu hewara vê yekê ya Xwedam bê merivê dudilî bariyê de bişidînî. Bariyê bikî mertal destê wan de xebera xwe jî bidî bikî şûr destê wan de bavê min. Wekî bikaribin rojê oxirmê giran de mertalê bidine ber nebariyê û şûr çawa xebera te bikaribin miqabilî yê xirab û nêtê wî ya agirî bisekinin. Bavê min, tu niha zanî kîjan merî çi halî de ne, çi dixwaze, yê bextmiraz e, yê nexweşxana de ne, yê cî nivîna de ne, ya Rebî yê xem xiyala de ne. Tu hewara gişka jî bî, xebera xwe bişînî ya Rebî, çimkî gelek cara tu nediçûyî malê meriva, te tenê wan re digot, Herin bigihîjne mirazê xwe. Xebera te diçû ew qenc dikirin û xwestina wan dihate serî. Bavê min, gele merî îro hewcê te ne û gelek ca dixwazin wekî bona wan diha bêne kirinê Rebê min. Tu hewara wan gişka bî. Xebera xwe bikî dilê wana. Rastiya xwe ber wana vekî. Çavê remê milet binêrî Xwedayê min. Xulam palana milet jî dexî. Çavê rihê me vekî wek em bikarin gudariya te bikin nav şîretê te de bijîn. Me xaykî bona xwe. Te ça emrê xwe bona me da. Ya Rebî, wek em jî bikaribin bişêkirînin. Wekî te xûna xwe ber emrê me ve da, te em ji mirinê û guna kirîn. Îro em ewledê te ne, milkê te ne, Xwedayê min. Me bona xwe xaykî. Bira navê te bimbarek û pîroz be heta hetayê. Bav û Kur Rihê Pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be, padşatiya te bê, emrê te be, çawa ezmana sa jî ser erdê. Nanê me yê her roj roj bidî me. Bibaxşîn deynê me sa çi em dibaxşînin deyndarê xwe. Me nebe ceribandinê li mejiyê xirab xilas ke, çimkî padşatî, qewat, rûmet ya te ye heta hetayê. Amîn. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Tu pîrozî û em navê te bilind dikin ey Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pestê te didin Mesîh. Erd û ezman deşt û çiyan pestê te didin Mesîh. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Hemû gelan. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Diperzin em ji te re navê te bilind dikin. Berxê Xwedê tu hejayî hizn û hem ji te re dikin. Berxê Xwedê tu hejayî pesn û hem ji te re dikin. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û elem tev te kişand ji bo xilas bikî hemû gelan. Tu bê qusûr û bê gunehan ji bo me bûyî qurban. Êş û.